Di mijareke din de Komîteya Şêwirmendiyê ya Xelkên Bajarê Reqayê bi Hevserokê Komîteya Danûstandinan Ebdulhamid El Mihbaş re civiyan û pêşketinên dawî yên têkildarî pêvajoya danûstandinên bi Şamê re nîqaş kir. Civîn bi beşdariya nûnerên şêxên eşîreyan, rewşenbîr, partiyên siyasî û kesên qanûnî li hola civînan a Meclisa Cîbicîkar a Kantona Reqayê hat sazkirin. Ebdulhamid El Mihbaş behsa xebatên komîteyên taybet yên ku di navbera her du aliyan de hatine avakirin û got, Komîteyên hatine avakirin dê bi dorê civînên xwe di çarçoveya cidiyet û berpirsyariya netewî de li dar bixin. El Mihbaş tekez kir ku ji bo avakirina pêşerojeke aram ji bo Sûriyan divê bi lez bendên peymana dehê Adarê werin pêkanîn. Beşdaran di civînê de piştgiriya Komîteya Danûstandinan kirin û piştrast kirin ku diyalog rêgezeke stratejîk ji bo avakirina Sûriyeke nû yekgirtî ya li ser bingeha prensîbên hemwelatîbûn û wekheviyê ye.